Ji Pîzzakarê Kurd ji bo kesên ku ji Bahoza Michael zarar dîtine kampanya alîkariyê. Hakki Akdenîz şampîyonê dinyayê pîzzayê ye. Dema wek mirovekî bêxanî li kolanên New Yorkê dima li pişta bisaya kara pîzzayê jiyana wî guherî. Ew niha li New Yorkê xwedîya reza xwarîngeha şampîyên pîzzayê ye. Akdenîz di aynê demê de yek jî stêrka medyaya civakî ye. Milyonan kes wê dişopîne. Her peyameke wî di medyaya civakî de ji hêla gelek mirovan wê tê şopandin. Vîdeoya wî ya davîn Burger Pizza di Instagramê de ji hêla 11 milyon kesa wê hate temaşekirin. Burger Pizza ku cara ewil wê çêkiriye 24 kilogram e û tê de jî goştê kobeya Japonî bigire her tişt heye. Hemû jî berhemên taybetin. Li gor ku ew dibêje maliyeta wî jî $500 zêdetir e û bihaya firotina wî jî $2000 e. Burger pizza 24-25 kiloye. Em 5 qat dikin serhev. Jevkere çêtkin North Carolina hani hurikin şey bu ya haftekî berî min ortaxê xwe me bi hev re xeber da me gom tişkî awa bikin yani fikirke xweş e gote te dînî min keniye gote yani ew kî bistîne yani $10,000 pizza me gote na em çê bikin millet ê bistînin got çawa bistînin me pizza kema zin çê bikin işte xelk bivîne که جبیانی هنی اما جمع چی خوش به و خلق بسینن ما چیکر وگانسکی او دونا پیر رجات دشمی هلا ده 18 وگا مفروتیه Sedama çêkirina wan pîzzayê di rastiyê de alîkariya kesên ku ji Bahoza Michael zarar dîtine ne ku demek nêz da li Carolinaya Bakur pêk hatibû. Akdenîz perê ku ji firotina wan pîzzaya berhev dike. Dişine kesên ji Bahozê de zarar dîtine. Heta niha wê 18 ji wan pîzzaya firotine. Akdenîz baldikşîne ser wî yekê ku ew tenê ji bo alîkariya kesên ku ji Bahoza Michael zarar dîtine Burger Pizza difroşe û amadekirina û pîjîna wan pîzzaya jî bi saetan dikişîne. Qazanca ku ji firotina wan pîzzaya tê jî mağdurên bagera tê bexşkirin. hani yani dixwazim yani tedbidî xelta bivîne yani yani bîna tabikin bedin xelk yani. Akdeniz barjê ji bo alîkariyê kesên ji Bahoza li Porto Rico'yê zarar dîtine kampanya alîkariyê de dest pê kirin. Ji ber ku wî gelek feqîrî dîtiye, dixwaze kampanya alîkariyê li dar bixe. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.